Bultena 12 nîvro ji Radyo One FM destpêkê ser nûçe. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê gereva birçîbûnê bi dawî kir. Rêveberiya Xweser li hin deverên Rojavayê Kurdistanê dest bi projeya serjimêriyê dike. Amerîka astenga mezin li pêş alikariyên mirovî rejîma Sûriyê ye. Sêrgî Lavrov, Tirkiye helwesta xwe li hemberî Esed nerm kiriye. Serokwezîrê Iraqê pêwîst e Tirkiye hêzên xwe yên li sînorên Neynowa bikişîne. Dem baş. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê doh li bajarê Qamişlo konferanseke rojnamevanî li dar xist, tê de hat ragihandin ku li ser daxwaza malbatên girtiyan li hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê dawî li çalakiya gereva birçîbûnê tê. Endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Muhsin Tahir di konferansekê de got, Em wek ENKS'ê dawî li çalakiya gereva birçîbûnê tînin, lê em çalakiyên xwe yên aştiyane berdewam dikin heta girtiyên me ji girtîgehên PYD'ê de serbest tên berdan. Her wiha Serokê Xwecihiya Rojhilatê Qamişlo Şemdîn Nebî ku bi xwe yek ji gerevgirtiyan bû spasiya rojnamevan û dezgehên ragihandinê kir ku rewşa çalakiya gereva birçîbûnê dişopandin, her wiha got ku ew biryara Emîndariya Giştî ya ENKS'ê li ser xwe qebûl dikin û daxwaz kir ku girtiyên ENKS'ê ji zindanan serbest bêne berdan. Bo şermezarkirina girtina siyasetmedaran ji aliyê Esayîşa Rojavayê Kurdistanê ji roja yekem ya Cejna Qurbanê 12 Êlûnê ve xwecihiya Rojhilatê Qamişlo ya ENKS'ê dest bi greveke birçîbûnê kiribû, Doh jî di roja heftem de dawî li gereva xwe anî. Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê îro li heft deverên Rojava dest bi projeya serjimêriyê dike, ji bo vê rojê jî bênvedaneke fermî ragihandiye. Derbarê projeya Rêveberiya Xweser ya bi navê Ez li vir im, Desteya Rêxistinî ya Federaliya Rojava û Bakurê Sûriyê daxuyaniyek belav kir, tê de da zanîn ku pêwist e welatiyên Rojava pêbendî wê rojê bin û xwe jê re amade bikin. Her wiha diyar kir ku serjimêrî ji saet heştê sibehê heta derengiya şevê berdewam dike. Serjimêrî li heft bajar û bajarokên kantona Cezîrê bi rê ve diçe, ew navçe jî ev in. Bajarê Dêrikê, Girkê Legê, Rimêlan, Çilaxe, Tilkoçer, Tirbe Spî û Tilhemîs. Li gor daxuyaniya Rêveberiya Xweser, serjimêrî ne tenê taybet e bi Kurdên Rojava, lê ew hemû pêkhateyên Rojava li xwe digire. Serjimêriya Rêveberiya Xweser di demekê de tê ku piraniya welatiyên Rojava ji deverên xwe koçber û penaber bûne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê John Kerry ragihand ku sedema nesepandina agirbestê û gihandina alîkariyên însanî hikûmeta Sûriyê berpirsyar e. Wezîrê Derve yê Amerîkayê John Kerry di berdewamiya axaftina xwe de got, Sepandina peymana agirbesta li Sûriyê ne li ser baweriyê divê li gorî sozên ku hatiye dayîn were sepandin. Di warê şênber de negihandina alîkariyên însanî pirsgirêkeke mezin çêdike. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan di daxuyaniyekê de ragihand, tevî cîbicîkirina rêkeftina agirbestê di navbera Amerîka û Rûsyayê de bo yekem car Heleb tê bombebarankirin. Rewangehê ameje bi wê yekê kir ku heta niha nehatiye zanîn ku ew firoke ser bi kîjan welatî ve ne lê tê gumankirin ku bombebarankirin ji aliyê firokeyê rejîma Sûriyê ve hatibe kirin. Rêkeftina agirbestê ya ku her du wezîrên derve yê Amerîka John Kerry û yê Rûsya Sergî Lavrov gihiştibûnê di roja yekem ya Cejna Qurbanê de kete warê cîbicîkirinê. John Kerry di dirêjiya axaftina xwe de got, Rêveberiya Şamê di gihandina alîkariya însanî de pirsgirêkên ber bi çav derdixîne, Kêmasiya herî mezin a hikûmeta Şamê naxwaze gavên pêş bavêje û ev dibe qusûreke mezin. Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergî Lavrov ragihand ku Tirkiye helwesta xwe ya li hemberî Serokê Sûriyê Beşar Esed nerm kiriye. Piştî civîna wezîrên derve yên Koma Welatên Serbixwe ya li paytexta Qirqîzistan Bîşkekê, Wezîrê Derve yê Rûsyayê di daxuyaniyekê de wiha got, Tirkiye êdî têgihiştiye ku hebûna terorîstan ya li Sûriyê ji bo yekîtiya wan ne ya netewî metirsî ye. Derbarê pêwendiyên Moskow û Enqerê de jî Lavrov wiha da zanîn û got, Niha pêwendiyên me baş dibin di helwesta Tirkiye û gelek welatên din ya li hemberî Sûriyê de nermbûn çêbûye. Lavrov bar kişand ser çareseriya krîza Sûriyê û li ser helwesta hin welatan ya li hemberî Esed jî wiha got, Êdî îdiayên Esed wê sibe biçe û em ê piştre li ser siberoja Sûriyê biaxivin nemaye. Serokwezîrê Iraqê radigihîne ku pêwîst e dewleta Tirkiyê rêzê li serweriya Iraqê bigire û hêzên xwe bikişîne. Çend rojên borî hikûmeta Tirkiyê ragihand dibe dibe wek operasyona Mertala Feratê li bakurê Sûriyê operasyonekî leşgerî li bajarê Mûsilê jî pêk bînin. Duh 18 Eylûna 2016 Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî di civînekî çapemeniyê ya li Bexdayê daxwaz ji hikûmeta Tirkiyê kir ku hêzên xwe li sînorê parêzgeha Neynewa bikişîne. Ebadî li gel nîşandana xwe ya dijîtiya bo operasyonekî artêşa Tirkiyê li Mûsilê diyar kir divê Tirkiye rêzê li serweriya Iraqê bigire û ragihand hebûna hêzên Tirkiyê pêwendiyên her du welatan jehrî dike û rizgarkirina bajarê Mûsilê paş dixe. Tevgera Goran radigihîne wezîrên me dest ji kar nekişandine. Agahiyên bêtir bi Sozdar Ehmed re. Tevgera Goran wezîrên me dest ji kar nekişandine. Li gorî Rûdawê, berpirsên Tevgera Goran dibêjin bê vegera Serokê Parlamentoyê û wezîrên Goran dê rewşa siyasî ya Herêma Kurdistanê asayî bibe. Beriya nuha hatibû gotin ku wezîrê Tevgera Goran bi fermî dest ji karkişana xwe nivîsandine û dane rêveberiya partiya xwe da ku pêşkêşî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Lê parlamenterê Tevgera Goran Dana Abdulkerîm ev zanyarî red kirin û diyar kir, Tevgera Goran li ser mijara vegera Yûsif Mihemed û wezîran biricde. Dana Abdulkerîm ji Rûdawê re got, Heta nuha jî wezîrên Goranê dest ji kar nekişandine. Heta nuha jî em karên neyasayî yên PDK'ê dişopînin. Em li hêviyê bûn ku ji bo çareserkirina krîza siyasî ya Herêma Kurdistanê înîsiyatîvek derbikeve. Abdulkerîm da xuyakirin ku eger parlamento aktîv bibe, ew dikarin li gel hikûmetê danûstandinan bikin. Bi nêrîna parlamenterê Goranê piştî vekişandina wezîrên Goran ti yasayîbûneke hikûmetê jî nemaye. Lê bi nêrîna parlamenterekî din ê Tevgera Goran bê nebûna partiya wî bi tenê hikûmet nakeve. Parlamenterê Tevgera Goran Pêstûn Faîq got ku bêyî vekişîna YNK'ê û partiyên din hikûmet hilnaweşe û eşkere kir ku wan ev pêşniyar li YNK'ê kiriye. Belê guhdarên Radyo Wan FM niha jî hevkara min Sozar me re ye ji bo ji me re nirxên zêr û hin perên cîhanî beramber lîra Sûrî pêşkêş bike. Dem baş Sozdar. Dem baş Aras. Nirxê zêr û diravan ji dîroka îro re 19 meha niha sala 2016 dolar kirîn 537 firotin 539 li hember lîra Sûrî. Euro kirîn 596 firotin 602 li Tirkî kirîn 179 firotin 182 li hember lîra Sûrî. Zêr kirîne 20,500, firotine di 22,000 li hember lîra Sûrî. Belê guhdarên hêja û delal ev bûn nirxê zêr û dirava em ê vegerin ba hevkarê xwe Aras bê girîngtirîn sernûçe îro çi bûn. Belê guhdarên Radyo Wan FM vê em giyan dawiya bultena xwe ya vê demjimêrê dubare sernûçe. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê greva birçîbûnê bi dawî kir. Rêveberiya Xweser li hin deverên Rojavayê Kurdistanê dest bi projeya serjimêriyê dike. Amerîka astenga mezin li pêş alîkariyên mirovî rejîma Sûriyê ye. Sergî Lavrov Tirkiyê helwesta xwe li hemberî Esed nerm kiriye. Serokwezîrê Iraqê pêwîst e Tirkiye hêzên xwe yên li sînorê Neynowa bikişîne. Bultena nûçe ji Radyo Wan FM bi dengê min Aras Cangîr ji we re hat pêşkêşkirin. Spas bo guhdariya we. Bimînin di xêr û xweşiyê de.